Xebatkar û wezîfedarên kamuyê Kamuderê merasima xelatdayînê li dar xist. Girekirên dewletê û xebatkarên kamuyê tevlî merasimê bûn. Îja di vir de 41 xelat hatin belavkirin. TRT Kurdiyê jî di warê weşangeriyê de xelat stand. Kamuder ango Komeleya Xebatkar û Wezîfedarên Kamuyê ji bo parastina mafên xebatkarên kamuyê hatiye avakirin. Komele ji sala ku hatiye avakirin û vir ve her sal di gelek waran de xelatan dide. Kamuderê îsal jî dîsa kevneşopiya xwe domand û merasîma xelatdayînê li dar xist. Gelek giregir, bürokrat, karsaz û karmendên teqawîd tevlî merasîmê bûn. Di merasîmê de 41 xelat dan xebatkar û wezîfedarên kamuyê. Em însanê temîz, çalışkan, başarılı em wan peyda dikin, dawetiye dina wan tamamen moral amaçlı. Di warê weşangeriyê de xelat hat dayîn kanala TRT Kurdiyê jî. Li ser navê kanalê Midûrê Radyoya TRT Kurdiyê Abdurrahman Uçar xelat stand. Xelkê Kurdî seyr dikin, mutlu dibin, keyfxweş dibin. Em jî ji bo wê miletê me got bidin TRT Kurdî. Piştî belavkirina xelatan hunermendan stran û kilam gotin.